Ji hevdîtinekî taybet ev dema hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerên ezîz. Careke din bi hevpeyvînekî taybet em bi hev re ne. Bîner û temaşevanên hêja piştî hilweşandina rejîma Sûrî li seranserî Sûriyeyê guhertin û veguhertinên nû rû dan û hatine destpêkirin. Bi taybetî li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriye û bi bangawaziya Fermandarê Qesedê General Mezlûm Ebdê ji bo yekîtiya sazî û partiyên Kurdî êdî lev û tevgerek hatiye çêkirin. Bi taybetî êdî em niha meyze dikin ger em li vê qunaxê meyze bikin ji bo gelê Kurd tevahî qunaxeke pir hesas e. Ger em li dîroka Kurdan meyze bikin heya roja îro gelek serhildanê Kurdan hatine lidarxistin lê sedema neyekbûna wan ev serhildan hatine hilweşandin. Ji xwe em ê vê mijarê bi berferehtir bi rêzdar Murşid Xiznewî re vê mijarê gotûbêj nîqaş bikin. Destpêkê rêzdar hûn bi xêr hatin bernameyê me û gelek spas ku we dema xwe da me hûn bûn mehvanê me. Spas dikim, emir dirêj bê, spas bo vê vexwedana we. Gelek spas. Belê Rêzdar me got ku em niha di qunaxeke pir hesas re derbas dibin û me got jî di dîroka Kurdan de gelek em bibêjin serhildanê Kurdan hatin. Lê sedema ku ev gelê Kurd nebûbûne yek ev serhildan negihiştin asta serkeftinê. Di nerîna we de pêwîst e sazî û partiyên Kurdî di vê qunaxê re hevgirtinekî çawa çêbikin ka ku bikaribin navê xwe di dîrokê de careke din nû bikin? Bêguman wekî gotinha anî ziman, yanî ev ne cara yekem e gelê Kurd ser piya ye û şoreşê xwe li dar dixe ji bo xatirê ku heqê xwe bi dest bixe, nasnama xwe yê Kurdî biparêzê. Ev ne cara yekem e, te di axiftina xwe de jî anî ziman. Her gav jî mixabin em bi ser neketine bi sebebê yanî ew ne tifaqa me, ew ne yekîtiya me, destê me ne bi hevdû re ye, dengê me ne bi hevdû re ye, dilê me ne bi hevdû re ye. Ji ber vê yekê ev sedsaleke dî jî derbas bû, me jiyana xwe heme di şoreşê de derbas kiriye, miletê me jiyana xwe di zehmetiyê re derbas kiriye, tekoşînê de derbas kiriye, îşkence xwariye, tehde xwariye. Piştî heştê vê mehê fursetekî dîrokî derbasî jiyana me kurdên Rojava bi taybet dibe. Fe me meyze kir ku hê jî em di wî halê netifaqê de ne. Piştî. Daxuyanî û vexwendina cenabê General Mezlûm Ebdê ji bo xatirê rêzgirtina mala Kurd, her kes bi wê mesûliyetê dihsê. Ji ber wê yekê em daketine meydana, em daketine kolana, me her partiyê xwe yê siyasî dîtin. Ji bo xatirê ku li gorî wê astê bin, wê metirsiya ku em tê de ne, ji tirsa ku careke dî jî em bişkin, sedsalekî dî jî em di van eziyeta de bimênin. Ji ber vê yekê rastî pêwîstî ew e ku tifaqekî siyasî çêbê. Ji ber ku heta vê deqê Rojavayê Kurdistanê em nizanin çi dixwazin. Yanî belkî tu ji kê bipirs bikê her yekî zanê ka ew çi dixwazê. Lê wekî gel çi dixwazê, wekî tevgera siyasî çi dixwazê, nexasim taybetîkî me yê Kurdê Rojava jî heye ku em Ne partî ku di do û sê û 10 û 15 û 20 partî hene. Yanî jimarê partiya ji pêncî derbas kiriye. We bê goman her yekî ji wa jî xwe dibînê berpirs û bi rêberê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê. Hurmetê jî jêr digirin. Welakin ev miletê hena winda dibê di wextê ku nerînekî siyasî hevbeş nebê. Di qonaxa nû de, Sûriya nû de, wextê ku em dîse belawela bin her yekî li newalekê hawar bikê, her yekî li newalekê bang bikê, bêguman dijminê me wê vê neyekbûna me, vê netifaqa me wê furset îstixlal bikê ji bo xatirê ku dîse mafê miletê Kurd bin piya bikê. Eva pêwîstîkî gelekî girîng heye. Halê hazir em baş yekîtiya xwe xurt bikin, em baş tifaqekî xwe çêkin. Îro ji me tê xwestin, daw tê kirin, gelê me dixwazê ku danûstandin li gel Şamê çêbibê. Ew danûstandina li gel Şamê çêbibê bê guman wê li gel Şamê çêbê. Lakin wextê ku ew danûstandina hana bi vî halê ku em tê de ne, di vê haleta ne îtîfaq, vê haleta ku her yekî li cihekî ye, bê guman em ê li Şamê Ne ku em ê winda bin, em ê eziyetê jî bigihênin. Yan em ê bi xwe bi xwe em ê eziyetê bigihênin. Ha carna heye mirov bêje wela ew derfet mir nebû ku bi ser kevim. Eva ku halê îro tê de ye, netifaqa me dibe sebebê ku em bi xwe bi xwe bi destê xwe em zererên xwe bikin. Ji ber vê yekê pêwîst e tevgera me yê siyasî li wê astê bê, li gorî. bi hêviyên gelê xwe bê, karibin nerînekî hevbeş di nav xwe de bidine diyarkirin we bi wê nerîna hevbeş jî her neşa we bê goman hêza me ya eskerî Qesedê jî û cenabê General Mezlûm Ebdî wê li pişta vê nerîna hevbeş bisekinê. Ema wextê ku em vî haleta îtîfaq berdewam bikin, mixabin metirsiya ku em tê de ber çava dibînin xwedê nekê eger ev netifaq dest berdewam bike, em windabûn û tunebûna miletê xwe tê de dibînin. Belê rêzdar em vê jî bipirsin yanî ji roja ku tê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûye heya va kêliyan hevdîtinê te bi partiyên siyasî re bi fermandar Mezlûm Ebdî re û bi gel re têne çêkirin nerînekî te çawa çêbû di vê derbarê de? Bêgoman ji aliyê gelê me ve ji aliyê miletê ve yanî rastî cihê spasiyê ye. Miletê me yanî careke dî îsbat kir. Te dît 2004 de wextê ku serhildana Rojavayê Kurdistanê çêbûya yekem di serhildana duwazdehê Adarê di wir de jî hate xuyakirin ku milet pîşiya partiye ye. Îro jî miletê me cîse îsbat dike ku dîse pîşiya partiye ye. Bi metirsiya ku em tê de ne milet Pê dihsê partiyê me dereng mixabin wê hesta wana wê digihiyê de. Fe ji ber vê yekê ji aliyê gelê me ve ji aliyê miletê ve milet ve yanî yek dest in, yek dil in, hemî jî hewara we, banga we ji bo xatirê yekîtiyê ye. Slogana her kolanekî di kolanên Rojavayê Kurdistanê de Bijî yekîtiya gelê Kurd e. Eva li camiya tê gotin, eva li kolana tê gotin, eva li kontura tê mekteba tê gotin, eva di mala de tê gotin, li her cihî ev slogana gelê Rojavayê Kurdistanê ye. Tevgera me siyasî yanî mixabin heta niha hê ew nakokî di navbeyna we de hene. Bêgoman yanî nerînê hemika jî ji bo tifaqê erênî ne yanî em mirov emanet wê nabêjî welakin ji aliyê praktîkê ve ji aliyê emelî ve mixabin heta niha yanî tevgera me siyasî Nikariye ku wê helwesta tifaqê ewa ku erênî ye li cem wê ne bênê meydanê. Ji ber vê yekê jî rastî miletê me divê dîsa karê xwe berdewam bike, dîsa wî hestê xwe baş bidê xuyakirin, di kolana de, di camiya de, di ti deverî de bê ku lazim bê, miletê me divê hazir bê ber Tevgera xwe yê siyasî bîn çavê xwe bixê, zorê lê bikê, qewetê lê bikê, ez nav lê dikim serhildaneke li ser van tevgera ha çêbikin ku wê mecbûrî vê tifaqa ha bikin. Çend xetê me yê sor hene, nabê mirov tecawiza wê bikê, ev rêveberiya ku hatiye avakirin, ji ber ku bêguman wê kêmasiyê wê hebin, mirov wê înkar nake, welakin metirsî ew e ku wextê ku hin karabin dawê bikin bere ev rêveberiya hene bere bê hervandin û ka em ji nû ve wek gelê Sûrî tişkî ava bikin, bêguman em tişkî ser naxin. Ya duwem, hêza me ya eskerî ye. Hêza me ya eskerî qeweteke pişt me ye, nabê em dest yanî destwerdanê tê de bikin yan jî em xwe ji pişta wê ne bidine alî. Ji ber ku ev hêza me ya eskerî qewetekê ji dengê me re ew nerîna siyasî ya hevbeş li Şamê tê di qewetê didiyê de. Di dinyayê de şoreşê xelkê hene, yanî tecarubê xelkê hene, me dîtine kes nikariye di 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 dan û standinê de, di di mufawedata de bi ser bikevê bi gotinekî xweş, yanî eva ti carî çênebûwa. Ew kesê ku bi ser ketine her tim Çekî wî li tihêla wî ye. Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xiznewî gotina wî na li ber çava ye, di guhê her kesekî di Kurdê Rojava de ye, kes mafê we sedeqa li ser rihê miriyê we nadê we, mafê xwe divê win bi darê zorê bistênin. Eva heqîqetek e. Ji bilî va her du xalên mey sor, tevgera mey siyasî ew îtîfaqa ku bikê ew nerîna siyasî ya hevbeş bi çi rengî bê, heta ku gelek cara dibê ku ne li gorî daxwazê dilê me bê jî lê madam em guhîştine wê haleta Îtîfaqê em tev li pişta wê disekinin. Belê Rêzar te jî got ku niha pêwîst e em her kes li pişta hêza xwe bin lê em meyze dikin niha di vê qonaxê de hinek kes an jî hinek alî hene hewl didin ku em bibêjin navê Qesedê reş bikin yan jî dibêjin pêwîst e em herine Şamê çima em nabêjin ger Şam were cem me yanî îro em çî xwe ji wan kêmtir in. Ji xwe ev jî me carekê di deverkê de aniye ziman yanî mixabin ev jî yek ji wan kêmasiyê ku civaka me yê Kurd dikeviyê de em her tim bi çavekî biçûk li xwe meyze dikin. Em qîmetê xwe nas nakin. Em her tim çavê me li xelkê ye yanî wawa kêmasîk e. Yanî rast e bê Şam nabê ewa muheqeq e yanî Şam paytext e. Mirov nikare înkara wê na bike. bike. Lê em ne biçûk in, em ne tune ne, em ne ber yanî windayî ber çav in heta ku em bi wî çavê biçûk li xwe mêze bikin. Ez gelek cara vê nuqtê dibêjim vê xalê tên me ziman. Rast e Şam destê wa de ye lê dilê Şamê di destê me de ye. Em bêjin şiryanê Şamê di destê me de ye. Ya ku Şamê bi nan û av bike di destê me de ye. Yanî gelek melefatên giring di destê Qesedê de ne. Qesedê yanî ev gelê hana parastiye. Yanî îro em dibînin yanî eger gelê me nabînê demek berçavkekî reş li ber çavê wî heye bererakê. Vîdeoa bibînê bê çi bi serê xelkê tê li sahil, dever nedî, xelk ser nifûsa tê kuştin, xelk ser mezheba tê kuştin. Ji ber ku îro rewşa ku Sûrî tê de ye li deverên dî hineke mezhebî hatine rast e bi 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 nerînekî di riya navnetewî de hatine lê di heman kat de di heman weqt de mêjîkî van heye edîdlojîkî van ne îslamîkî tundrew radîkal di mêjiyê van kesa de heye. Nikarin dan û standinekî însanî bi xelkê re bikin. Ji ber vê yekê metirsîkî gelekî mezin heye. Qesed xelkê xwe, miletê xwe tev diparêzê. Ev miletê ku tê de Kurd jî hene, Ereb jî hene, Suryan jî hene, Mesîhî hene, Misilman hene, Êzîdî hene. Em tev xelkê vê vê cografiyê ne. We qesed vê mentiqê, vê herêmê, vê cografiyê diparêzê. Ew nerînekî di nerîna me de ne dirist e. Rast e ya yanî ew biryar biryara qesedê ye. Diçê Şam yan Şam tê vê dirê. Welakin gelê me gerek nebûyî çavê xwe yî biçûk li xwe mêze bike. Qesedê jî ew qeweta wê heye. Qesedê yanî dost û hevalê wên di nav netewî de hene. Qesedê jî melefatên giringî Sûrî di destê wê de hene. Yanî ne kê di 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 de ser masa dan û standinê û mufawedata de qesedê nebe pişte, ji bilî ku miletê wê li pişta wê ye. Belê, em di dawiyê de vê bipirsin Rêzdar, te jî nava xaftinê xwe de got, gotineke Şehîd Meşûq heye ku dibêje, te jî got, kes bi xêra xwe mafê me nadê me, pêwîst e em mafê xwe bi hêza xwe bistînin. Di dawiyê de bangawaziya ji bo gelan çi ye di vê qonaxê de? Destê xwe bixine destê hevdû de, dilê xwe ji hevdû re vekin, Îro em di di yanî di nuqtek û xalek û demekî gelekî girîng de derbas dibin. Sebrek lazim e. Gelê me gerek destê xwe bixê destê hevdû de. Xîtaba ku yanî em hevdû texwîn bikin, em hevdû aciz bikin, em ji nav xwe rakin, em destê û sîngê xwe ji hevdû re vekin, em nema li bin çava li hevdû meyze bikin. Ji ber ku ev na heme dergehên dijminê miletê Kurd wê tê re derbas bibe. Sebir bikin. Rojên azadiyê gelekî nêzîk in. Miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê dîlana azadiyê li dar xistiye, li bêhna wê bin. Belê, gelek spas dikin ku dema xwe da me hûn bûn mêvanê me. Amed Dirêj, gelek spas bo te. Belê bîner û temaşevanên hêja, hevpeyvîna me ji îro re ev bû. Heya hevpeyvînekî din her şad bin.